Ji bo cara çarê ye û çar sal in li pey hev e li Perlemanê Herêma Schleswig-Holstein li Bakurê Elmanya cejna Newrozê dihête gêran bi resepşineke taybet. Kesa ku li pişt evê Newrozê ye di nav perlemanê de Parlamentareke Elman a bi eslê xwe Kurd e ku parlamentara Partiya CDU ya fermanrewa ye her li vê derê li herêma Schleswig-Holstein û partiya wê ye jî ku serokê partiya wan Friedrich Merz rawêjkar û serokwezîrê Elmanya. Ev xanime naskiriye, pêwîst nake ez gelek bidim naskirin. Seyran Papo ye endama perlemanê evê herêmê ye ku niha li gel me. Seyran cejna te pîroz bîtin ez gelek spasiya te dikim ku tu li gel me yî. Newrozeke xweş li vê derê dê. Ez cejna te jî pîroz dikim Zinar, cejna hemî gelê Kurd û pîroz dikim me bi rastî jî îro em hevdu re tu jî li vê derê şahidî me Newrozê gelek gelek xweş bi hevdu re me derbas kir û ez îro gelek keyfxweş im. Seyran tiştek bala min dikêşîtin. Newroz ya Kurda ye. Lê ez dibînim te xelkê cuda mêhvan kirîne hatîne vê derê. Tu dixwazî çi çi ji Kurda ji xelkê li vê derê re bibêjî? Ez parlamenter im û beşa min jî ji bo xelkên biyanî ne. Em bi her biyaniya re em dixebitîne. Yanî îro hewa dît biyaniyên cûr bi cûr meselê wekî Afgana hatibîn, Îranî hatibîn, Hindî hatibîn, gelek yanî belkî nû gelek nayên bîra min. Yahûdî hatibîn, ewidiyên me yê misilman hatibîn, yanî gelek însanên cûr bi cûr hatibîn, ciwanên me hatibîn, jinên me hatibîn, jinên me yên ji partiyên ji olên dîtir hatibîn. Bi rastî jî îro xemlek gelek gelek xweş bû li parlamentoyê de, ji bo me keyfxweşiyeke gelek mezin bû îro. Seyran potensiyala Kurda li vê herêma we çawa ye? Bi taybetî jî ku Kurd li Elmanya bi berdewam zêde dibin, hejmara we zêde. Sedemê cuda ne. Çi Rojava be, çi Başûr yan Bakur be, hejmara Kurda zêde dibe. Malbatên Kurda jî mezin in. Niha potensiyala Kurda li vê herêma we çawa ye? Hûn dizanîne li Elmanyayê nêzîkê du milyona, em behsa du milyon Kurd dikîne. Potensiyalek gelek mezin e û community gelek mezin e jî. Li Schleswig-Holsteinê de jî me Kurd tene. Mixabin Kurd wek an Ereba an wek Tirka wek Îraniya li statîstîkê de tê xuyakirin. Ama potansiyelek gelek mezin me li Schleswig-Holsteinê de hene û bi rastî jî mirov dikare bêje Kurdên me li vir jî gelek jî hatîne vê dewletê jî pêş dêxîne. Ev ji bo me jî yanî pir pir gelek xweş e û em em gelek em gelek kêfxweşîn. Kurdên li vê derê çi dikin? Kar dikin, dixwînin, ciyê xwe kiriye di nav civakê de ji derveyê te em behsa te nakin ku tu diyar î ji Kurdê herî naskirî di vê herêmê de ku weke perlemantarî jî. Lê Kurd aktîv in di civaka Schleswig-Holstein. Me gelek xwendekarên me hene, gelek însanên me hene ku vê Elmanyayê Schleswig-Holstein pêş dixîne, kar dikine û gelek yanî însanên me bi rastî ji wek min anî ziman ku gelek xwe pêş xistine û ji bo me em dixwazin her însanê ku ne tenê Kurd kî jî bê xwe pêş bê xwe em ji wan re derî divekîne ji ber ku em her tim dibêjin em pêşberê asîmîlasyonê ne em dixwazîne ku her kes bi zimanê xwe bi rengê xwe bi çanda xwe tevên me bibê û vê Almanyayê jî ji ber ku ev der hêdî welatê me ye çiqa dilê me li wir be jî ev der welatê me ye. Û em jî dixwazin yanî heqê me jî heye em vê welatê wek her kesên dîtir jî em jî pêş bexînîne. Seyran li hilbijartinên herî dawî yên herêma li Almanya hatiye kirin yên Rheinland-Pfalz bûn. Partiya we partiya yekî bû li wê herêmê. Êdî çav dê gelek li ser we bin ji bo hilbijartinên sala bêtin. Serokwezîrê we kesayetiyeke xelk jê hez diketin. Çavê Kurdan jî dê li ser te bi xwe jî bîtin. Careka dî tu dê baweriya dengdera bi dest vebînî yan ne? Tu ji niha ve bi heyecanî ji bo hilbijartinên sala bê yan hî zû e? Em niho behsa hilbijartina nakîne ama hilbijartin sala werê ye, heyva çarê ye û ez wê baweriyê de me ku me li Schleswig-Holsteinê hem ji bo gelê xwe hema ji bo gelê însanên biyanî jî me tiştên gelek gelek me pêş anîn. Mesela behsa Kurdan bikîne ku me li zimanê Kurdî li zanîngehê de Me yanî me êxistê de ev ji bo me rastiyekek dîrokî bû. Ji ber dema min ders hilbijartinê kir min got heke ez bikevime parlamentê de proja min ewil ew e me vê anî cih. Yê duyemîn jî dema mesela Yêzidiyan de me li vê dê me. Sinyalê gelek baş da me got ku divê xelkên me yên Êzidî ji kîjan yanî ne tenê ji Sûrî an ji Iraqê bin kî dê werine divê em wana rêkîne me Ne deport kirin. Ne werine deport kirin yanî me me xebatê me gelek baş kirin. An jî eve çar sal e wek te gotî em Newrozê li vê dê dikîne û em xebatên jî dikîne. Xebatên me jî ji bo gelê me ji bo xelkên biyanî gelek hene û em rastî jî Wek hikûmeta CDU jî me îşên gelek baş kirine. Ji alê aborî ve tu bigirî, alê xwendinê de tu bigirî, alê gelek cor bi cor de yê ji bo jina tu bigirî an jî ji bo xerîba tu bigirî me bîlansê gelek me baş da û wek te jî anî ziman Minister-Prezidentê me Daniel Günther jî gelek tê hijêkirin ji ber ku dema em wek CDU em soz didîn em soza xwe jî tînin cih ew ji bo me gelek girîng e em sozê vela nadîne. Me cihê nîtir de jî dît hilbijartinên gelek yanî hilbijartin î werin e ema em heta hilbijartinê jî em ê karê xwe dikîne wek hikûmet ji ber ku hikûmet destê me de li vir li CDU yanî destê CDUyê de ye ji ber wê yekê em heta dawê jî soza me heye em ê wê soza xwe bînin cih piştî wê re hilbijartin tê û hêvîdar im ku her însanê me alîkarî jî bidin me. Ez gelek spasiya te dikim. Newroza we pîroz be. Careke dî spas. Ez jî spasiya hewe dikim, spasiya her kesê dikim yê hatî nivêdê û Newroza her kesî pîroz dikim em. Spas xweş. Seyran Papo endama Perlemanê Schleswig-Holstein ji partiya CDU bûye ku ev Newroz, resepşina Newrozê rêk xistibû.